Yar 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 ya yar sultan ya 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 hanê Were bê qewlê bê dînê lê lê bê îma ya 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 hanê Qewl û qarê min û sultan cana malê kermêga serê yê lê Remezayanê yê Ax deya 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 ê deya way sultan canê Aylin. Were sultan canê min go virde were virde were ye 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 lê virde we ye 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 here ye Wele renda min go zelamê malê me danî lê qedane ye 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 henî Wele dewsa warê paro lê pêra cadîda ya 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 hanî Çi soz û bext û qewl û qira nemane Ê qîz û bûkê vî dewrî lê vî zemayanî Ax deyar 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 way sultan canê way. Were sultan canê min ku necbe te bê te jî tirisê gundê me de ye lê rengis me ye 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 herê ye Were sultan canê panê poxilê wa rengis me re mîşe mamûkê lê sor û ze ye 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 herê ye Heça niqaba min û sultan cana malê de fesadiyê şeytaniyê bikê ew ne ji ummeta Muhammed û êlo pêxember ye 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 herê ye Ax deya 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 ê deya way sultan canê ye Delêlê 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 lê delêlê delêlê lê sultanê Çêlegê dûşê lê çêleg dûşê çêleg dûşê lê lê bêrîvanê Masfiroşê lê masfiroşê masfiroşê lê lê perekanê Pere mane lê sedikanê Pere mane lê sedikanê Serê dikana lê Eliyê Xanê Sedikana lê lê Eliyê Xanê Ew bû nextê lê Lelî Xanê Ew bû nextê lê lê Lelî Xanê Delê lê û delê lê û delê lê lê Delê lê û delê lê lê Sultanê. Belê, bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike. Gelek caran bi zehmetî, gelek caran çiqas zehmetî bi hev jî dema ku em digihên niştecihê ango cihê ku em lê bicivin, dema ku em li wê dê dirûnên keyfxweşî dest pê dike. Li vê bernameyê de jî heman awayî bi keyfxweşiyek bi vî awayî em dest bernama xwe dikin. Xwezayek xweş e, hêdî hêdî şînayî jî rengê xwe diyar dike. Em jî di nava vê xwezaya xweş de dibin mêvanê we. Awazên zêrîn vê hefteyê jî car dî dengbêjek bi hêja têne li hember we. Em ê niha dengbêjê xwe nas bikin, hema navayî bernama xwe bidin berdewamkirin. Carek dî em bijîn bi xêr hatin. Mamê Silêman tu bi xêr hatî. Wey Xwedê ji te razî be ser serê me. Gelek sipasiya te dike me hûn jî ji wê de heta wê de xêr û silamet ser serê me hatî. Em gelek spas dikin mala te ava. Bi dîtina te em keyfxweş bûn. Xwedê ji te razî bit. Yanî bi em bêjim herî dawî bi demek dirêj çêbû me hev din nedîtîbû. Lê belê her tim em te dibînin yanî stranên te jî guhdar dikin keyfxweşiyeke wê jî heye. Em hêvî dikin Xwedê temenek hîn meztir xweştir bide te. Amîn. Û dengê te, awazê te her tim bila hebe. Mame Silêman em îro hatin bin mêvanê te. Me xwest em hinek hem te guhdar bikin, hem hinek qala te bikin, hem jî stranê te, kilamê te, çîrokê te guhdar jî bikin. Pêşiyê ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Çiko bernama me hinek dixwaze dengbêj xwe bidin naskirin. Yanî kesên ku me temaşe dike bila dengbêjê xwe nas bike. Dema ku tu ser ekrana dîtî bila bijin Rast e, em nas dikin Apê Silêman ji filan cihî ye û heman avayî dengbêjî dibêje aliyê Botanê Serhedê ji kê heremê be bila bizanibe. Ji bona wê tu xwe bidî naskirin em gelek kêfxweş bin. Belê ez benî hûn ji wê di heta bide ser serê me hatîn hevalê Umûd. Ez gelek sîpasiya hewe û hatina hewe û xêrê ew hewe dikim. Ez hunermend Silêmonê Şirnexî me. Eslê min Şirnexî ye. Ez gundê Nebîmih, Nebînih Cêmoyê ji dayik bîme. Niho ez Silûpiya, eman jiyana min Silûpiya ne. Lê eslê min ez qûta min Şirnex. Eslê min Şirnexî ye. Stirhanên xwe jî Xwedê zarokî pê de jê welê çîrçîro min bî welê min jî guhdoyî dengbêjo dikir. Hozanek mezin vê de hebî digotinê Feqexoldê Se'dû. Bîryanî bî ew ji eslê xwe Şirnex bî ji gundê we Bîryan bî. Hozanê gelek mezin bî. Vê jo her jo malê me ji xwe ev tiştên he nebîn. Axogê, zengîngê wê rêkiyo pê Yê bi goto diko were îşev kûçkê ji me re hinek kilam bêje. Wê bistiro heta nîvê şêvê an wey ew gotê dest bora genim bidagê ji zorogê xwe re an jî destê kinc bidane tedî miletê me vir bê kinc em jî cilik. Destê kinc bê xelat bikîno. Dengbêjiya xwe sê buhurî miş wî ezbelekî ye. Belê. Û sipas. Spas xweş. Em bibêjin wek dî te got min dengbêjî ez ji wî hîn bîme û di roja min ji wî hîn bîm heta niha jî ez dibêjim. E wela dibêjim. Te behsa wî kir te got îşte ew diçû em bêjin civata mezin gî de Yo mezin e. Mezin a de ya di axayekî Mezinekî eşîrgê bî, zengîn dewlemendek bi ço wê dide digot. Pekî em bibêjin roja îro berê werê dengbêja hinek hunera xwe jî dan nîşan dan. Îro niha mesela ev dengbêj çawa çêdikin? Îro dengbêj biye ev tişta he. Biye me ew ew tişta tu bijî erê çi ji zengîno re ew no. O ev tişta yanî ne egî dawet kê meseleyê kê kurê xwe kê zava. Ko Silêman îşev were ji me re çend porçegê bêje ser serê xwe. Îro biye hemî ev çand û hunerên he filanên he bêbûnin. Mame Silêman has min berê niha hinek bernameyê dijî me kir. Ev bi gelemperî me Şirnex dît. Yanî em bêjin Şirnexê Dema ku dawetê wa çêdibin, dengbêjek diçe civatê cem zava dirûnê kilama dibêje. Ev çanda gelek baş e. Mesela niha heremên dîtirek ev tişt nemaye. Em bêjin kêm maye. Yani derê dîtirek çandek viya wê nehatiye. Hewê şevê jî zavagê çêbiye, gozê me kî ne çûme civaka wa. Hemiyo got devê me qerimî, çevê me qerimî li devê te bû. Min got ne hûn nasekinî heta ez bêjim. Dikom bisekinin heta min xwe dîtî bes çixorê vexwim bes ewê dî bikin heta min ji ku ez hingî vekê ve hûn çixorê vedixwî wala ez jî niko bijeja min xwe ker dikê. Wala hemiyo çixorê xwe temirandin û min ser xotira heval şewre bê. Wey belê baba xweşê varî lê Oy te kiras ketanê bê xûxê delalê lê lê Wey belê baba enterî mirarî lê Min ve biçim ê tarafa hala gedenê ê heyarê Belê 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 lê Ser xatra selama dîvarî lê Hele yarê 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 Wey lê xûxê tu nazdarî lê Findo fene. Ê heyarê bê lê bê lê lê Wey belê baba ji ber cade barî lê Min wê çi teyafa xala gerdenê lê lê Wey şêrînê xûxê delalê yê Wey belê baba li ber kulek û pencerê jorî lê Hele yarê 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 Wey lê xûxê tu razdarî lê lê Berderêm ê Seydayê me li Xelîlê me heyarê ê heyarê bê lê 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 Wey belê baba qa zor deke lê Nîşanê û serî êsmera ya Ahlê bircê belekê lê Melvê biçim teyafa xala gerdenê lê lê Wey şêrînê xûxê yê Wey lê cûtê zeme min kal min gelekê lê Pişta mala ê heyarê lê lê ê lê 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 Wey lê qazik û bi qumrîne lê Nîşanê va zerî wez mera bo ya Ax belê bo bo bircê spîne lê Milvê ê biçite va xala gerdenê Ê heya warê yê ê lê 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 Wey lê cûtê zeme min ka mehdeşîne lê Wey şîrîn şîrîn navê te. Mîslo Helepê pêşkêşa te Cizîra bûta bonê xanê wê nextê te Ew hêj xwe li babê te lê Hele yarê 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 Wey xûxê tu nazdarî lê. Te behsa berê kir, te got berê îşte yekek zengînek dibanî dikir. Niha çand, em bêjê dengbêjî ne payeya kesekî ye. Yanî ne aîdê kesek dewlemend Na bê. babo na Aîdê civakê ye. Feqîr bî. Erê. Çû jê re digot tişt didoyê. Belê, ne Mesela fêm ew dikim. bî. Yani ca îro Eh, îro mehlime rewş pişkê guheriye. Îro em bibêjin Ne were. eh, herema me dema Şirnex te got dawet çêbi. Êvarî banê dengbêj dike, dengbêj çi dirûnên bi hevdu re xwarina xwe dixwin, ça xwe vedixwin, kilamê xwe dibêjin, çîrokê xwe dibêjin. Yanî wek şêvbirkên em bêjin dema berê. Wey ev evên hewe tu ve çi ev hûn çê dikî. Eyn şibiyo wê çê dikin. Belê wek tu bêjî şano. Şano ev jî hin bêjî tiyot û hin bêjî şano. Bêje werî ji xwe re lehîzin ji hal wê de Lîstika jî çê dikin em bêjin. Tiştê werê çê dikin Sinet mineto çêdikin welê ji xwe re dilehîzin. Li wa din birazovo din ji xwe milat din. Ji xwe ew çand ew çand botanê de berê ve jî heye. Cilm dikin tê çî vê înî tê çî vê înî heve ci pitirînê wê yê mirovê zavê. Pitirînê wê wa cilm dikin. Belê wek ew ew şêva ku zavatiyê de wek lîstik gê tên lîstin. Yani kî yaxinê zave yê bi tê filan tiştê. Dixusire yani wisa bêjî. Wî dixusirîne. De baş e mamoste. Mamoste niha em bibêjin temenê te bûye çend? Temelê min Xwedê bawer ke hevalê Umut texmîne gure belkî ez çû bi heftiyê lê guro ew ê diyê Ez o 68ê de bawer ke. Em bêjin heftî. Em Mame Silêman heger tu bibî fekî rojên berê, rojên borî û îro tu danî va hevdo tiştek tu bêjî heye gelo? Em meraq dikim. Ya çawa ne? Yanî vê emrê borî de tiştê borî tiştê tu lê puşman bî tu bêjî xwezî li wan roja, xwezî li wê demê. Em bijî ji berê însan merdtir bî, însan derîqonîtir bî, însan xweysûztir bî. Mesela deravêre û ev sin'et min'et nebî. Gagiyê êkê şer jî bikiyo hemo do milat. Îro hêgit hêgit kirî, tu hêgit firoşî, hêgit bî ji ku te hêgit kir tu difiroşî. Ji berê ew ê diya ji berê gelek şûn hû zêde bî. Yani ew hevparî, hevgirtina berê îro nîne. Îro welê nîne. Îro miriye hinek. Îro hemû pere. Her tişt bîye berjewendî raşa roja me îro de. Her sevê em niko vê ew dê bixînê. Yo vê nesoxî ha me te dî. Em rojekê vê disizê min got yo min got mesele min got hemû bidin serê xwe. Min got xwedê ve hemû me jêk dû têx. Tu neçe nebî, tu neçe nebî û nesoxiya hûle û Tu dibêjî ev nexweşî dibi sedem me nahêle em bê cem ev gelek me şevdû dûr têxe. Nikarim çi ne dûrtiyê xwe. Na gelek kes wisa jî dibêje dibêje ev nexweşî bî sedem yanî têkiliya navbera insana ji êcarê ji hevdû qut dike. Ew e. Qutkirinek daha kûrtir têne. Hine ber çi heyve me hevolê xwe nedît. Tespîta te jî cih de bû. Ne wele. Min te tiştek gelek cih de jî got. Enê rewşek vî awayî jî heye. Weylê kûçka wêranê wab depînelê Elî axa siwarê hespêşî de ye. Ay serê min ê bi bi xulama serê Elî axa çiwer kûçka bo edê de wey birano yo. Wey belê baba kê qetl û xwînelê Hey eştî aferim Hey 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 Sincan Oy Te çav reşo li min simbêl bodo Çawa kurî bey bo bê navil xwe dolê Olî Koçka bo elê Hey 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 Birano wopsayê Raste birano Wey lê kûçko wêranê wap ser raste lê Oy Elî axa Qevdil xincerê guhaste ye Ay serê min ê bi bi xulama serê Elî axa Çawer kûçko bo erd de wey birono Ay lê xwîna kirê masta lê Ehiştî aferim Hey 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 birano Ay lê Sincan Te çav reşo li min simbil bo do Çawa kurî berî bo bê navil xwe dolê Lê Koçka bo elê Hey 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 birano Hey wab derê Jebrono Wey lê kûçka wêranê wab derê jelê Elî axa Tê dekir û direka enimêje ye Ma honiza kîna şêxan û tena wa Wey belê baba ji mêjelê. Hey eştî aferim Hey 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 Sincan axa Te çav reşo li min simbil bodo Çawa kurî berî bo bê navir xwe dalê. Wehî. Amin Silêmanekî tu tu niha Silopiya dimînî. Belê. Lê eslê xwe tu xwe Silêmanê Şirnexê dînasin. Belê. Lê belê te navê gund got. Gundê Nuh pêxember ez şûdê doyîk bime Cêma ya Cêma. He Cêma. Çi gelek kes mesela dema em qala te dikir dibêjin Silêmanê Cêma. Cêma dema em pênc ez şûdê doyîk bime lê eslê min Şirnexiye. Dibêje Şirnex. Boyê min Şirnexiye, birê min Şirnex, oylo min Şirnexiye. Tu navê Cêma jî çi dixulînîn an tenê tu dibêjî Salihê Şirnexî? No ez navê Cêmoyê her cû navê Cêmoyê ez dibêje ez şûdê ji doyîk bîme. Tenê tu dibêje ez şûdê doyîk bîme. Ez jiyanom se Silûpiyane lê eslê min Şirnexiye. Belê. Ez eslê xwe enkono. Li vê derê em bijî tu niha çi karî dikî, rewşa te çawa ne? Xwedê rewşa me ez ji xwe re zeraetê dikim û îro demê bihar e mewsîmê dehlan e û buxçan e min qeso min destê min de û xwedê ez ji xwe re çi hetayî vorî kezaxê dikim û 150 milyonê xwe stînim û tîkîva xwe de tê mala xwe. Baş e. Ez êdî niko hereketa min ez kûlanê û filan û bêvana bikim. Belê belê rast e. Seyar e wey û camêrekî ez ê bêje Ey demek tu jê fêm dikî. Çi ew ji menfîet kir dimin. Belê belê. Niha tu ji diçî dara dema dikezixînî ew jî hunerek e yani her kes nikare karî bike. Hunerek û havijo dehil hêviya min ve. Belê ji bo ev jî ji bo çi ye Mam Silêman? Niha em bibêjin ji bo tu bikaribî fêkî jê bixwî vê tu baş û rast bikezixînî ne wisa? Belê em. Hemî kes niko çêkin. Ji bona wê jî her kes nikare çêkê. Niko paqij kin. Yani ew hunera te ya hunermendiyê hinek wê de jî wekî dî hunerek tir de jî xwe dê nîşan da. Ji wê rojê yekê got min got min got min got qey wila buxçê te ye tu xwe xwe hemû niçî min got ne babo te xwelî min de kî got min ez dane kerdoxê got ez çû xwecê were mêwê kiyo min êkê we çêkirî ez çû min berê min got çawa çêkiye ez çû min destê min qesê min çêkê min Bi dî fekî min got sala dî dema got êkî mote got te misafirê min î. Got min got qe hemû tu dengbêjî tenê zorî kuro mal min. Evet tu dibêjî hunerê min gelek e tenê ne dengbêj tenê me tamam gelek baş bî. Min got dengbêj zehf in lê got wela min qe hemû tu dengbêj min got wela min jî qey tu hemû xwe xwe rezê xwe çêdikî got ne bû xwe dest çim pero dim û ez çêdikî û ez nizon çêkî. Got ya sala dî ev me tu dizanî got xwe serê mortê te ê bê. Vê te tevlî bibîn. Gelek baş e. Em hêvî dikin kar û barê te her tim rast biçê û her tim gor dilê te be. Hamid Silêman dawiyê tiştek tu bêjî me hebe em ji te guhdar bikî. Ma ez çi bêjim dawiyê ez çi bêjim. Ez mana gel ew çi tiştên min ên ew ê dî nînin, çi ew min nînin. Ez dibêje hûn tu xwe û hevalê xwe ve şûyê dê heta bidê hûn ser serê min û ser çavê min hatîn û û ez bin emrê hewa de me ne nuh ji hema kengê ji bin. Ez çanda xwe nayê xwarê. Ez min yê vê çandê me. Kî bêjit û nebêjit ez cagê şehitî êkê ez min got Xweda şehitî. Çû qinal şeşê. Gozî min kê min got dere. Ê qardaşê min got tu gozî min got vo ez ixfal kekê tuzaqê de. Min got vê hegê ez sotê wê dê û sibî hevalê me Silêmanê Şirnexê qinal şeşê dît. Min got ne vê enê vî memleketê ji min re. Goya got emrê te çend e? Min got ev qe. Got ça emrê te ew qe dengê te o. Min got Xwedê emrê min ev qes e. Got dengê te genc xuya dike. Min got dengê min serî ye. Belê. Mam Silêman em îro di vê bernameyê de gelek keniya tu her hevî. Em gelek dan kenandin. Em gelek spas dikîn. Te gotina dawiyê gelek xweş got. Te got ez aşiqê vê çandê me. Niha ji me re Tişta pêwîst ev e, divê îro her mirovekî kurd bi rastî jî aşiqê çanda xwe be. Rast be. Vê aşiqê zimanê xwe be û çanda xwe, zimanê xwe rast bi kar bîne, peyvirê wê rast bê pêk bîne. Ku dema ev çêbî em bawer dikîn pirsgirêkê me gelek jî ji holiyê rabin. Em gelek gelek spas dikîn mala te ava, tu her hevî û her her Hûn jî her hebîn û her bijî û her bijî û her bijî. Gelek spas. Belê bernameya Awazên Zêrîn bi rastî Sohbetek xweş jî Apê Silêman re berdewam kir. Heya hefteyek tirk dijar di nava xwezayê de yani em hîn bûne. Kî der xwezayê xweş hebe em jî li wê derê bin, em ê wê xwezaya xweş jî li we bidin temaşekirin bi dengê xweş re. Bimînin xweşiyê de heta hefteyek dî. Ez deynakim deynakim de lalê dînê deynakim Ez deynakim deynakim şêrîna dila deynakim. Ez deynakim deynakim de lala dila deynakim. Wez deynakim deynakim şêrîna dila deynakim. Koviya şimşim çênakim de lalê dînê deynakim. Koviya şimşim çênakim şêrîna dila deynakim. Kofiya şimşim çênakim de lala dila deynakim. Kofiya şimşim çênakim şêrîna dila deynakim. Dezera berenakim de lalê dînê deynakim. Dezera berenakim şêrîna dila deynakim. Dezera berenakim delalê dilê deynakim. Dezera berenakim şêrîna dila deynakim. Elevî gundî mêrnakim delalê dînê deynakim. Elevî gundî mêrnakim şêrîna dila deynakim. Ez vî gundî mêrnakim delala dila deynakim. Ez vî gundî mêrnakim şêrîna dila deynakim. Deynkime delalê dînê deynkime. Ez deynkime deynkime şêrîna dila deynkime. Ez deynkime deynkime delala dila deynkime. Ez deynkime deynkime şêrîna dila deynkime. Koviya şimşim çêtkime de lalê dînê deynkime. Koviya şimşim çêtkime şêrîna dila deynkime. Kofiya şimşim çêtkime delalê dila deynkime. Kofiya şimşim çêtkime şêrîna dila deynkime. Dezera beredkime de lalê dînê deynkime. Dezera beredkime şêrîna dila deynkime. Zerat pêvetkime delala dila deynkime. Zera pêvetkime şêrîna dila deynkime. Elevî gundî mêtkime de lalê dînê deynkime. Elevî gundî mêtkime şêrîna dila deynkime. Ez vî gundî mêrtkime delala dila deynkime. Ez vî gundî mêrtkime şêrîna dila deynkime. Ava çemê meksê û de lalê dînê deynkime. Ava çemê meksê û şêrîna dila deynkime. Ava çemê meksê û delala dila deynkime. Ava çemê miksê û şêrîna dila deyd kême. Wey me bi kêşa pê tastê û de lalê dînê deyd kême. Û me kêşa pê tastê û şêrîna dila deyd kême. Hawer.